یک ji dîmenên ku di medya cîhanî da bibû sembolek ji sembolên koçberî û perîşaniya xelkê Kobanî, ev wêneya pîrejina Efra Xelîl bû ku duh li herêma Kobanî koça dawîn kiribû û li gundê xwe hatibû binaxkirin. Di roja îna 19 îlûna sala 2014 da Efra jî li gel malbat û gundiyên xwe ji ber êrîşa rêxistina Daişê di bakurê Rojhilatê gundê Qeremoğra li Rojhilatê Kobanî koçberî Bakurê Kurdistanê bibû û piştî ku sînor qut kiribû, ev dîmena wê ye ku têda destên xwe li ber xweda vegirtina hatibû girtin û di medya civakî û cîhanî da nav û deng standibû. Li gorî ku Sadiq nebû kurê Efra ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku piştî wêneya diya wî di medyayê de nav û deng standibû, wan ji dayîka xwe pirsîbû dema ku wê destên xwe li jor û li ber xweda vegirtibûn çi gotiye. Efra ji wan re gotiye ku di dema girtina wêneyê de ev hevok gotin e. Xwedeyê tu vê zilm û zorê li erdê nehêlînî û van zaliman kor û poşman vegerînî. Efra Mihemed Bozan Xelîl di sala 1941 da li gundê Zerê li herêma Kobanî ji dayîk bibû û li gel Hec Sebriyê Neboyê Heyîdê yê ji gundikê Şêx Dodikê yê ser bi gundê Eyînbetê ve li herêma Kobanî zewîcî bû û ew dayîka 4 kur û 3 qîzan bû. Piştî ku Efra koçberî Bakurê Kurdistanê bibû, ew li gundê Elîgor li herêma Pirsûsê Sirûca Bakurê Kurdistanê rûniştibû. Hevjînê wê Hec Sebriyê Nebo di roja 12 mijdara sala 2014 da li koçberiyê koça dawîn kiribû û li gundê Baxçel Bakurê Kurdistanê hatibû binaxkirin. Efra jî li gel zarokên xwe di gulana sala 2015 da vegeriya bû gundê xwe Şêx Dodikê li herêma Kobanî û duh di roja şemiya 18 hezêrana sala 2016 da koça dawîn kiribû û li gundê xwe hatibû binaxkirin. Amer Kalo, Rûdaw.